Evar baş, sebebi sürekli sebate, roja zamanı cihaniye, ev roja jibu hamu milletan, o jibu zamanı vana em piroz dikin, bi teybeti em jibu milleti xo, milleti Kurd, o zamanı xo, em ve roje piroz dikin, em baş dizanin ki her milletek bi zamanı xo millete. Qet milletek be zamanı xo, nikana hebuna xo berdawam bike. Milleti Kurdzi bi zimanê xwe hebûna xwe heta îro berdewam kir vê şindazî ew ê bi zimanê xwe hebûna xwe berdewam bike. Heger ziman hebûna milletê me ye, rûmeta milletê me ye, bê ziman jiyan nemimkün e, ev çax em bana gelê xwe dikin. Li her derê, li hundirê malê, li ziqaqan, li kolanan, li çarşî û bazaran em xwedî li zimanê xwe derkevin. Em bi zimanê xwe biaxivin, bi zimanê xwe binivîsînin, bi zimanê xwe bixwînin û bi zimanê xwe bifikirin. Bangemel devleta Tirkiye re û bi taybetî desthilatdariya İttifaqa Cumhur re ye. Eger hûn dibêjin em bi Kurdara li hundir li dervayê sînor yekîtiya xwe, biratiya xwe, aştiya xwe xurt bikin, ev çax demildest gaveka pêwîstî bafişin. Ew gava hebûna milletê Kurd di destûra bingehî de bê qebûl kirin, zimanê Kurdî bûye zimanê peverdeyî li dibistana yekem hetanî zanîgehê û li teniştê zimanê Tirkî bûye zimanê fermî. Serketin ji me re.